Van kafirê Mekkehê, van muşrikê Mekkehê hinek dexil, hinek heywanê ku Xwedê çêkiriye tê Xwe Teala dexilê şîn dike, heywana şîn dike. Van kafira çi dikir? Ew dexila xwe, ew heywanê xwe hinek diveqetandin behrek jê digot em ê dine mêvana. Digot ew ji bo Xwedê ye. Em ê veqetênin, ev ji bo ji bo Xweda ye. Gava mêvan û ew hatin em ê wa ji mêvana re çêkin. Û hinek jî ji wan pûtê xwe re ji wan îlahê xwe yî sixte re diveqetandin. Piştre behra ku ji Xwedê re veqetandin digihandine şirîkê xwe lê behra ku êdî ji şirîkê xwe re diveqetandin nedidane Xwedê. Îdî Xwe Teala got win we qerareke we pîs we daye. Ha li dibêjî. We cealû van kafira çê kirin lîllahî ji Xwedê re. Mîmma zera'a ji wî tiştê ku Xwedê çê kiriye. Mînel harsî, çandinî û dexil, wel en'amî û dewar û pez û heywan nesîben behrek jê re veqetandin. Yanî guha bila ev behra Xwedê bê. Feqalû haza lîllahî bîzehmî. Wa li cem xwe got bila ji bo Xwedê bê. Wa haza li şurekayîna got bila ev jî şirîkê me re bin. Fema kane li şurekayîhîm behra ku şirîka re veqetandibûn fela yesîlû îlellahî ew nagihê Xwedê. Lê wema kane lillahî ya ku ji Xwedê re veqetandibûn fehuwe yesîlû île şurekayîhîm digot ew ê bigihê şirîkê me. Yanî gava ji behra şirîka kêm kir em ê ji ya Xwedê steynin kine ser de. Lê ji ya şirîka em nadine Xwedê. Meca qerareke wilo li ji xwe re dan. Îdî Xwedê Teala got Sa'a ma yehkumûn. Ev qerara ku dayin, ev hukmê ku dayin hukmekî pîs e. Hukmekî pîs e. Mezin kafira jî hukmek, qanûnek çêkirin, Xwe Teala ji vê qanûna kafira re ji wê qerarê re got ev qarareke pîs e. Deka îdem niha mêzênin. Bêwela em vê kîtaba Xwedê qebûl nakin. Ê tu qebûl nakê tê çî dê qebûl kê dibê em ê ji xwe re qanûna çêkin. Ava min we qerarek da. Ev qerara we qerareke pîs e. Hûn dibêjin dewletê dinyayê hemû Ê Avrupa û yê Rojhilata Navî ferq nake. Dewletê dinyayê hemû her yekê qanûneke wa, anayasake wa heye. Ordiyeke wa, mehkemene wa, beyreqne wa hene. Ne wilo? Belê. Sembol û şîarê wan hene. Ne wilo? Belê. Ev dewlet dibêjin, dibê ê ku li ber qanûna me rabe em ê wî teror îlan kin, em ê wî ceza bidinê de. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Dibê ê ku heqaretê li anayasa me bike, dibê em ê wî teror îlan bikin, em ê wî ceza bikin. Wilo ye ne wilo ye? Belê wilo ye. Dibê ê ku beyreqa me qebûl neke, heqaretê lê bike, dibê em ê wî teror îlan bikin, em ê wî ceza bikin. Wilo ye ne wilo ye? Em ê pê re herbê bikin. Yanî ê ku xetê me yî sor, çizgî, qirmizî çizgiyê me biperçiqênê, Betal bike, dibê em ê pê re siyasî, ekonomî, eskerî her hawayê em ê pê re herbê bikin. Mucadelê bikin. Ne wilo? Meze vî heqî ji xwe re dibînin. Dibê ê go me, dewleta me, anayasa me, mehkema me, ordiya me, eskerê me, polîsê me, mehkemê me, beyreqê me qebûl neke, heqaretê li me bike, dibê em ê wî teror îlan bikin, em ê pê re çi bikin, em ê pê re şer bikin. No no, vî heqî ji xwe re dibînin temam ser çavan. Temam. Lê dibê em ê heqaretê li qanûna Xwedê kin. Heqaretê li pêxemberê Xweda bikin. Heqaretê li şerîet û qanûna Xwedê bikin. Em ê ziman dirêjaya wa bikin. Lê bila ew tiştekî ji me neke. Bila li vê dinyayê jî bi me re şer û cîhad û herb newê kirin û ji xwe bê nebêjin kafirê hene cehnemê jî. Yaw çi qerareke pîs dinya û tişta ku tu ji xwe re qebûl nakê tu ser xwe ne tu ser xwe qebûl nakê tu ji Xwedê re qebûl dikî. Tu dibê ez ê di eleyê Xwedê de ştexilim ez bila ez biştexilim. Lê bila miletê min di eleyê min de neştexilê. Ê tu çima di eleyê Xwedê de diştexilî? Tu dibê ez qanûna Xwedê, şerîata Xwedê qebûl nakim. Ez qebûl nakim lê ê lê ê go qanûna min qebûl neke dibê ez ê wî ceza kim. Yaw tiştê got tu ey dewlet nû tiştê got hûn ji xwe re dixwazin. Çima hûn vî heqî hûn ji xwe re dibînin hûn ji Xwedê re nabînin? Ji xwe heq heqê Rebbê alemê ye. Erd erda Xwedê, mulk mulkê Xwedê ye, dibê got li ser erda Xwedê qanûna wî tenê qebûl bibê. Xilas. Sama yahkumuna û çi qerareke pîs didin yaw. Em bê kafirê çinin cehenemê Xwedê dibêje Quranê. Bê kafirê çinin cehenemê dibê ma çima tu bê kafirê çinin cehenemê. Ê na Qurana dewleta te hebê el ber dewleta te rabim. Tê min kê qedra xwe da. Ê de min bike daîrê da, min bike qedro da. Rutba, madalya, odila min vebike çima tu min venakî? Mesela ew madalyayê madalyaya Çima tu wê madalyaya xwe nadê min? Ê? Lê tu dibê ez ê înkara dînê Xwedê kim û bila Xwedê madalya bidê min di cenetê de, min bikê cenetê de. Yaw çi qerareke pîs didin yaw. Ez ê henekê xwe pêxemberê Îslamê, qasidê pêxember ez ê bikim û bila Xwedê xelatê bidê min. Ya çilo çêdibe? Ê dekana xwe ez jî ez ê heqaretê ez ê li serokê dewleta te ez ê bikim. Ez ê heqaretê li memûrê te, li polîsê te, eskerê te, hakim û sewciyê te û qaymeqam û waliyê te bikim û dîsa nexeyde û min bike qedra xwe de. Hûn wilo dikin? Na. Ha, tişta ku hûn ji xwe re heq dibînin, ew heq ji xwe heqê Xuda ye, ne heqê ti kesî dî ye.